Yani bê tereddüt ez ê bêjim şerê Kobanê bû. Yani bi rastî yani şerê Kobanê ew bû. Yani şerekî yani îmtihanekî mezin bû. Ji bo her kesî. Ji bo hêzê me di serî de, ji bo tevayî gelê Kurd, ji bo civaka navnetewî. Ji ber ku ew bû nuqta şkenandinê bû. Yani DAIŞ wê bi ser keve Yexse wê vê destpêka tunebûna DAIŞ. Û em vê borê din ku eger ku DAIŞ kaniba Kobanê de bi ser keta, yanî belkî Sûriyê tev de bi ser keta û bi Iraqê de jî. Ji ber ku yanî cara yekem li yanî bajarê ku li dijî DAIŞ ber xwe de Kobanê bû. Heta o çaxê bajarên mezin wekî yanî bajarên mezin hemî tek tek ketin. Nikom ber xwe bidane zêde. Li Iraqê jî li Sûriyê jî yani bajar DAIŞ Kurd hedef digirt digirt. Yani ew digirt. Ama li ew li Kobanê carekî berxwedanek hate çêkirin û berxwedan dirêj kir û dunya gişkî ev berxwedana dît. İmtihanekî mezin bû. Kurdan Kurd bûne yek. Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê hatin li wir şer kirin. Sûrî bûne yek, gelek Sûrî jî hatin vê derkê şer kirin. Û herî dawî hêzên navnetewî jî çi ê resmî yanî koalîsyon çi jî ê neresmî enternasyonel ew jî hatin wir şer kirin. Kobanê şerekî mezin çêbû. Eva ewekî mezin bû, nuqta nuqta herî zor bû, heman demê nuqta herî xurt bû. Û ev şer jî serkeftina şerê Kobanê bû destpêka paştexistina DAIŞ û tunebûna DAIŞ.